li demê ku Mike Pompeo bi hîviya pesendkirina namzedkirina xwe ye heta bibe mezna diplomatê Emerîkî, sînator bihîvîne peywendiya wî ya nêzik bi serokî re alîkar be ji karî wî re. Lê xema çandeka ji wan ew e, ew dostanî nedomîne. Ez dizanim te peywendiyê nêzik bi serok re durust kirine û ez bawer dikim wê alîkar bin ger tu bibe wezîrê derve. Lê dengên bihêziyan hatine dûrxistin yan jî xwe ji kar vekişandine. Erê to dê dengê rastbîn bî yan dê piştîbaniya niyazên çewtên serokî bikî? Pisyar li ser egera karekî çekdarî li demekî zû li dijî Sûriya dûbare dibûn. Pompeo digot, ez bawer dikim serokî desthilat heye fermaneka karekî wesa bide bê wergirtina rezamendiya Kongresê. Wî wesfa bazên tundrew li ser xwe pesend nedikir digot ew dizane bihayê şerran giran e. من حەسا bi destveînana siyasetên serokê bi rêkên dîplomasî heye. Nihana ritina jin û mêrên xort ji bo şerê. Hevbendiya Rûsya, Îran û Tirkiye di şerê Sûrî de layekî diyê pirsên sînatoran bû ji destnîşankiriyê serokî bi taybet operasyonên Tirkiye endama NATO di Sûriya de girtina Efrînê û şerê wê li dijî Kurdan ku hevbendên Amerîkayên serekîne di şerê Daeş de. Ewa medvêt li Sûriye bi dest vebînin, ez pênasînê dikim ku ew erkekî gelek alûz e û Tirkiye ketî Efrînê rewş alûztir kiriye. Erkê me yê serekî şikandina Daişê ye. Me kar digel komelekê kir ku karekî hêja encam dan. Me xilafet ji nav ber û em şanaziyê pê dikîn û em ê berdewam bîn. Ew erik bi dawî nehatiye. Lê bi karê diplomasî em dikarîn tundûtîjiyan nehêlîn. Şereza bawer dikin ku siyaseta Amerîka di Sûriya de li ser demê Pompeo renga guhertina heza serokî be ji bo vekêşana serbazan. Ez bawerim dê Mike Pompeo derbarê çawaniya serederiyê gel Sûriya serokî haydar ketin. Nek tenê ji bo bersivdanê belkî ji bo destdahêlanê jî. û dê serokî bi giringiya mana Amerîka û têkildariya wê li Sûriyê haydar ketin. Tevî pisyarên dûbareyên demokratan Pompeo negot ka eger serok Trump ji wî xwestiye mayê xwe bike lêkolîna Robert Mueller sebaret destêwerdana Rûsya di hilbijartinên Amerîka de. û dema pirs jî hatîkirin ka ew ê dest ji kar bikişîne eger serokî Mueller ji kar derxist. Pompeo got, hestê wî dibêje na çunke rêberatî li seranserî cîhanê gelek giringtir e ji aloziyên siyasiyên navxwe. Divê komîteya guhdarîkirinê dengî bide li ser namzedkirina wî, ev ca tevaya civata sînatoran wê dengî bide. Şereza bawer dikin ku proseyê pesendkirinê dê bi asteng be lê dê serketî be.